û xwîn bi herikê ji newalên me. Zîlan, Munzir, 33 gule û newala Qasaban. û li hemû newalên vî welatî li ser vê erdnîgariya bixwîn, tu evdên Xwedê êş û azarên qêrînên Kurdan nedibihîstin. Newala Qasaban piştî salên heştê bi taybetî piştî şerê çekdarî li hember dewletê, li Sêrtê li ciyê bi navê Newala Qasaban laşê şerwan û aktivîstên Kurd ên ku dihatin kuştin diavêtin vê newalê. Heta niha navê 74 kesan eşkere bûye ku avêtine vê newalê ku zibilxane ye. Di nav wan de fermandarê Kurd Mehsûm Qorxmaz Egîd jî heye. Newala Qasaban ji aliyê gelê Kurd ve ji destpêkê ve dihate zanîn. Lê belê ji ber zext û sordariya dewleta Tirk ev agahî nedihatin û nedgihîştin raya giştî. Piştî salên notî Newala Qasaban hêdî hêdî ji aliyê cîhanê ve hate zanîn û ev hovîtî jî ji aliyê raya giştî ve hate zanîn. û hêjî hestiyê şervanên me dibin axa Newala Qasaban daye.